Dildar Hemo fotografer, wênekêşekî Kurd e, ji Rojavayê Kurdistanê ye lê ev deh sal in ku li Elmanya dijî. Di sala 2024 an de Hemo piştî dûrbûneke dûr û dirêj yanî bi çend salan bo yekem car vedigere ser axa bav û kalê xwe û cihê zaroktiya xwe jî bêguman. Îca ev geşta wî ya piştî deh salan tenê seredanek nebû lê belê destpêka projeyeke hunerî bû. Dildar Hemo ji Tora Medyayê ya Rûdawê re dibêje, Di vê serdanê de li ser projeyeke wênekêşiyê min kar kiriye ku tê de balê dikişîne ser jiyana rojane ya xelkê, çand, muzîk, perwerde û keda mirovên ku li wê navçeyê dijîn. Ev çend wêne ne ku Dildar Hemo bi xwe li Rojavayê Kurdistanê di dema seredana xwe de kişandine. Ca ev berhemên hunerî dê di bin sernavê cûr bi cûrî ya ku digihêje hev roja 11 vê mehê 11 Hizêranê li bajarê Passauê Almanya bêne nîşandan di nava pêşangehekê de. Tişta ku vê projeyê taybet dike aliyê wê yê mirovahî ye. Dildar Hemo ji Rûdawê re dibêje, ew ê 60% qezenca firotina wêneyan ji bo wan malbat û kesên ku di nava van wêneyan de derketine veguhêze da ku bibe weke alîkariyekê ji bo jiyana wan. Ev proje wekî hewldanekê ye ji bo vegera watedar û parastina nasname û girêdabûna wan bi niştîman. Îca niha Dildar Hemo wênekêş, fotografer ji bajarê Passauê Almanya li gel min e, mêvanê min e. Dildar roj baş, tu gelekî bi xêr hatî. Roj baş, spas dikim. Wêneyê ku te kişandine jî bi rastî xweşik in, destê te sax bî. Xwayî tu sax be Rebî tu sax bî ez spas dikim. Ez spasiya Rûdawê dikim ser mêhmendariya me. Tu gelekî bi xêr hatî. Piştî deh salên xerîbiyê tu vegeriya Rojavayê Kurdistanê di sala 2024 an de. Ew kêlî yan jî wêneya ku ji bo te hemû hestên vegera bo welat kur dike kîjan bû gelo? Rastî ez hemû kî nikarim wênekê de bêjim ji ber ku her wênek ji wanekî çîrokeke wê heye. Bes bi nisbê ji min re kîliya meselen kîliya min dê û bavê xwe dîtin meselen ser ma berra Sêmalka ji min re wek gotî welat wê yanî wek gotî ez gihame welat û dîtina wanekê meselen piştî we her deh sal e wek gotî qedehek çav were ser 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 esîrekê wele berrekê wek gotî ji min re weke dinyayê tevî bû taban. Baş e. Îca çima ji bo te giring bû ku di projeyeke wisa de ku li şûna şer û siyasetê tu balê bidî ser jiyana rojane ya mirovên sade li Rojavayê Kurdistanê? Rastî yanî şer ev 15 sal e berdewam e û hî berdewam dike û ji bona min bi nisbê min re welat welat însan e. Welat mirov in, welat xelkê me ne, xelkê ku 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 di bin va vî şerî de westiyane. Û min dixwest alîkî dî wek gotî ji ber ku meselen navê Sûriyê wek gotî navê tê gotin tiştê ewil dikevî birêyekê de meselen şer e. Fa min dixwest ez dûrî siyasetê bikevim, ez dûrî şer bikevim, ez bêhtir ez ser xelkê me wek gotî birekizînim, ez bêhtir ser çîrokê wanekê ser daxwazê wanekê ser fen ser musîqa taban bêhtir terkîz bikim. Baş e. Kesek yan jî malbatek ku di vê projeya te de derketibe, ti kes, ti malbatek ji wan wisa yanî şopeke taybet di dilê te de, di bîra te de hiştiye gelo? Rastî yanî malek nîne ku min di neçûme de ku bi kêfxweşî we gotî nehate pişe me û gelek malî meselen hebûn we deh sal meselen we gotî tê peywendiya min bi wan re nebû kîliya meselen we dîtin min digot ha belkî gaz nabikin belkî bê dil da şima te ji me re telefonê nexistiye bes kîliya we dîtin we gotî weke got tiştek çênebû weke got meselen ew deh sal nebûn we gotî her min bana di rast wê de we gotî bi kêfxweşî û mêvandarî û gelekî kêfa me bi rastî. Yek ji wan wêneyan ku gelekî bala min kişandiye Dildar tu zanî ew keçika ku çavê xwe rengîn e. Ev wêne te li ku derê kişandiye? Ev keçik kî ye ev zarok? Ev wêne ev li bajarê Hisêwiyê jê dibêjin. Nêzîkî Til Hemîsan ew wêne girtiye û ew wêne ew çawa ji te dibêjim ew dibê keça hevalekî bavê min. Em çûn meselek li Wanêkê de û gotî û keçik li wir bû gotî cil kamê xwe mêzand digot ma ev çi ye me rew sor neyê girtin. Gelekî taybet e, gelekî xweşik e ew suret. Keçik bi xwe jî xweşik e. Peyama ku tu dixwazî bi rêka vê pêşangehê bigihîne civaka Elmanî û kesên ku dê seredana wê pêşangehê bikin, peyama te çi ye? Rastî weke berî niha em gotî jî meselan ka li vê derê ka Elmanya bi şekil am meselan wexta navê Sûrî tê gotin fikra ewil ya alem pê difikirê meselan ino şer e, penaberî ye, koçberî ye. Û gelek meselan dost û hevalê me yê Elman ê ku bora meselan me nas kirin li ber salê me li vê dekê meselan ti carê neçûne Sûrî û me berê meselan me sûret nişanî wan dikirin. Fa hêviya me nû ew nake alîkî dî Sûrî bîn. Aliyê meselan Sûrî ne şer û penaberî ten. Seredana Rojavayê Kurdistanê bikin. Temamen. Baş e. Te bi xwe biryar daye ku 60% ji dahata firotina van wêneyan ji bo kes û malbatên ku tê de derketine, yanî di sûretan de di wêneyan de derketine terxan bikî. Îca ev fikre çawa çêbû li cem te, bo te çi wateyê dide? Ev fikra li cem çêbû ji ber ku ez weke gotî ev ne alîkarî ye. Ev nake ev bi rengek ji spas ji bo wan neke ji ber ku baweriya wan min hebû. Ere. Aha yanî ev weke spasiyekê ye bo wan malbatan ku rê dane wan wêneyê wan bigirî. Temamen. Alîkarî ew tiştekî dî ye bes ji min re ew gotiye wanekî ji kitaba wariya min hat ez derbasî mala xwe kirim meselen min sûretê wa girtin min sûretê meselen bela kirin min sûretê wa ve'erd kirin fa ez bînî yani tiştekî tebîî ye ew gotî ez spasekê bidim wanekê jî yani. Baş e. Di vê pêşengehê de çend wêneyan tê nîşan bidî? Hemû ew wêneyên ku te di vê seredana xwe de kişandine tê di pêşengehê de bide nîşandan yan te hilbijartine? Taban suret min gelek girtin Sûrî û ez hemû ga nikarim gotî ez şanî her kesî bikim ber ku rê nînim gelek gelek sûrî girtin. Min ji xwe re heta we gotî min 15 suret ji wan sureta nexwendin. Ew her 15 suret ji min re we gotî her suretek dîrokeke wê heye, suretek çîrokeke wê heye. Û taban suret hemû pevre ji we gotî çîrokeke meztir dibêjin. Aha, ew çîroka meztir ew e ku tu dixwazî jiyana dûrî şer nîşan bide. Jiyana dûrî şer, jiyana me, jiyana di malê de çawa ye. Baş. Alî dî, alî dî, alî dî, alî dî, alî dî go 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 gelek çawa ji te dibêjim medya behsê nakin. Aha. Dildar dema ku te seredana Rojavayê Kurdistanê kir di 2024 an de hîna tu li Elmanya bû te ev proje di mejiyê xwe de danî yan dema ku tu geheştî Rojavayê Kurdistanê û te jiyana rojane dît hema wisa ev bîroke ji te re hat ku te wêne kişandin? Rastî teqrîben ez kucekê min kamîra min re ye. Fa min dixwest yanî min dixwest rastî bi çûna xwe de surenda xwe surenda bigirim ji bo yanî merteba we ji bo min yanî ne ji bo kesî. Fa piştî suret we gotî min girtin pey re min got çima ez nakima wek gotî weke maredeke. Êca baş e. Projeyên piştî wê çi ne yê paşerojê? Yanî tu çi plan dikî? Careke din tê vegerî welat, tê vegerî Rojavayê Kurdistanê û li ser projeyên nû yên fotograferiyê, çîrokên din yên wê navçeyê bixebitî? Rastî ji cara ewil de heta ji weke gotî min plan hemû nekiribû, weke gotî hemû kamîran min re bûn suret girtin û pê re bû weke gotî marat. Cara werê ez dixwazim nêzîk inşallah, nêzîk inşallah ez dixwazim pê bibim. Ez dixwazim bêje meşrûekî meselen Berî got spa ez nas nivê çekim de nas kir çawa û çaxek bo el Sûrî min ev sûret girtin min bera min vîdyo jî girtine û ev nake wek gotî projektê werê ye ev vîdyo wek ev vîdyo şolê gerek bibe weke filmekî çûçik. Behsa wek gotî vê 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 ziyaretê bike. Baş e ev wêneyên ku te girtiye li kîjan navçe û navçeyê bûne, li kîjan bajaran bûne? Min sûret li Qamişlo girtina, min sûret li Terbespiyê girtina, min sûret li Girê Lêlê girtina, gundê bav û kalê min, min sûret li li Emrî girtine jê dibêjin Til Hemîs, Sêwiyê, Çelaxa, Yanî hemû aha yanî hemû wêneyên Hemû sûretê Rojavaya Kurdistanê. Hemû yê Rojavayê Kurdistanê ne. Dest xweş bo te Dildar hêviya serkeftinê ji te re dixwazim. Zabît ez spasiya we dikim. Belê kerem bike. Ez spasiya we dikim. Ser çavê min tu hatî. Her serkeftî bî. Gelekî spas bo te fotografer Dildar Hemo ji bajarê Passau yê Elmanya tu li gel me bûyî tu mêvanê me bûyî. Serkeftî bî. Zabît.